Operasyona Hezên Sûriya Demokratîk ya kontrolkirina Bakurê Reqayê di roja çaremîn de berdewam dike. Di wê operasyonê de taniha gelek gund û zeviyên wê herêmê ji çekdarên Daişê hatine paqijkirin. Doh danî êvarê li gundê Hiş yê mezin ku 8 kîlometran dikeve Başûrî, rojhilatê bajarokê Eyn Îsayê, 10 çekdarên Daişê hatin kuştin. Ji aliyê xwe ve çekdarên Daişê bi mûşekên Katyusha êrişî çeperên Hêzên Sûriya Demokratîk kirin û li gorî agahiyan te encam negirtin. Ev der bajarokê Eyn Îsayê Bakurê Reqayê ye û ev ne şervanên Kurd an jî Erebin û ne Hêzên Sûriya Demokratîk in. Lêbelê ew şervanên Marinz yên Amerîkî ne li gorî agahî û van wêneyan û niha ew tevî şerê dijî rêxistina Daişê li Bakurê Reqa bûne. Ji aliyê xwe ve Hêzên Sûriya Demokratîk go şervanên yekîneyên parasina gelî YPG beşê sereke ne ji heman hêzan diyar kir go hêzeke Amerîkî niha di nava Hêzên Sûriya Demokratîk tevî operasyona Bakurê Reqayê bûne. Di heman demê de Hêzên Sûriya Demokratîk ragihandin go beşek ji çek û tangên Amerîkî yên pêşketî gihiştine dest şervanên wan de û dê ew di operasyona Bakurê Reqayê de werin bikar anîn. Li ser vê yekê Wezareta Berevaniya Amerîkî Pentagon bersiva wan wêneyan gotbêjin leşgerê Amerîkî ne eşkere kir gotî leşger an jî hêzên Amerîkî di nava Hêzên Sûriya Demokratîk de tune ne. Peter Cook berdevkê Pentagonê da zanîn go hebûna hin pisporên Amerîkî li Sûrî û Iraqê tenê ji bo piştevaniya teknîkî û şopandinê ne û hêzên wan beşdarî şer nebûne. Pentagon ew yek jî red kir û derew kir go Amerîka tu çek ji hêzên demokratîk re neşandine û tenê êrişên esîmanî dijî rêxistina teror pêk tînin. Di nava tekeziyê û redkirinê de ya giring ew e go hevrêzkarî di navbera hevpeymaniyê bi serkêşiya Amerîka û Hêzên Sûriya Demokratîk bi serkêşiya Yekîneyên Parastina Gelî YPG heye tevî go li ser ragihandinê nayê eşkere kirin. Lê pêşketinên Hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dijî Daişê bi alîkariya firokeyên navnetewî wê yekê zelal û eşkere dike.